Sûreyê Nesr Sûreyê Nesr sê ayet e. Li Medîneyê daketiye. Sûre, navê xwe ji ayeta pêşîn girtiye ku tê de peyva Nesr derbas bûye û bi manaya alîkarî ye. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê Xwedayê Mîhrîvanê Dilovîn. Îzâ câe nasrullâhi vel feth. Resûlê min, dema alîkariya Xwedê û riya fethê ji bo te hat. Ve ra'eyten-nâse yedxulûne fî dînillâhi efwâca. Te jî dît ku mirov kom bi kom dikevine dînê Xwedê. Fesebbih bihamdi rabbike westagfirhu innehu kâne tewwâba. Vêca hingê Xwedayê xwe ji her kêmasiyê pak bidêre, wî bişikirîne, daxwaza lêborîna xwe jê bike. Bi rastî ew e yê her pir tobe wergir.